Bînerên me Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel jî diyar kir ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd divê li jêrzemîna meclisê xebatê ku her kes her partî lê beşdar bibe ji derve nemîne bê meşandin. Ew ê xwest ku Erdogan li beramberî vê banga dîrokî zelal û netirsonek be. Ozgur Ozel çû serdana Serokê Giştî yê Partiya El Refahî Fatîh El Erbekan. Ozel piştî serdanê têkildarî banga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan daxuyanî da. Ozel diyar kir ku pirsgirêka Kurd bi gotina Erdogan a pirsgirêka Kurd tune ye çareser nabe û dibêje, Ji bo çareseriya vê pirsgirêkê divê xebatek li ser zemîna meclisê bê meşandin. Tu partî li derve neyêne hiştin û hemû derdorên civakî jî tê de bêne temsîlkirin. Ozel destnîşan kir ku ji bo pêvajoya nû ji peywerên xwe nareve û wiha bertek nîşanî bêdengiya Erdogan da. Pozîsyona aktoran diyar e. Êdî pêdivî bi jidilbûnê heye. Her kes dizane ku di kîjan aliyê vê pêvajoyê de cih digirî. Tu tam li navenda wê de yî. Divê hûn jidil bin, zelal bin, bila kesek hev nexapîne. Divê Recep Tayyip Erdogan mîna tirsonekan barê hemû xeteriyan nexe ser pişta şirîkên xwe û li pey berjewendiyên xwe yên siyasî bikeve. Bila zelal û wêrek be.